Çîrokê, çîvanokê, rûnê rokê, ket cihokê, cihok miçiqî, mele pix kir karê, kar melisî, gur fetisî. Hebû tune bû. Li paş çiyayê Sîn deşteke mezin hebû. Di nav wê deştê de çemek diherikî. Ji ber ku ava wî çemî pir zelal bû jê re digotin Çemê Zelal. Dora Çemê Zelal tev de giha û kulîlk bûn. Darê bilind li dû hevdu rêz dibûn. Li qeraxa Çemê Zelal di nav daristanê de gundekî şên hebû. Însanên wî gundî her roj derdiketin seyranê. Ji ber ku şêniyê gund pir diçûn seyranê, ji dora Çemê Zelal re digotin welatê seyranê. Bi xwe re xwarinên cûr bi cûr dibirin seyranê, xelekek çêdikirin û bi hev re dixwarin. Tas bi tas Şerbetên şêrîn vedixwarin. Di nav gîha û kulîlkên rengîn de şahiyên bi kêf li dar dixistin, qor bi qor govend digerandin. Ji ber ku çemê zelal vê dinya xweş dabû ber destên wan, diçûn qeraxa çem û jê re malavayî dikirin. Dengbêjan stranên herî xweş ji bo çemê zelal distran. Helbestkaran helbestên herî nazik ji bo Çemê Zelal dixwendin. Çemê Zelal jî xêr û bereketa xwe ji ser wan kêm nedikir û nedihişt şênkayiya welatê Seyranê biçilmise. Masiyê herî mezin dixist torên masîgirên welatê Seyranê. Çemê Zelal û însanên welatê Seyranê bi hev re hevaltiyeke xweş dikirin û di nav jiyaneke bêderd de Rojên xweş derbas dikirin. Rojek ji rojên havînê bû. Însanên welatê Seyranê ji Seyranê vegeriyabûn malê xwe ji ber ku pir dîlan kiribûn giş westiyabûn û ketibûn xeweke giran. Lê ji nişka ve bi dengekî bi xof şiyar bûn, ji nav nivînên xwe derketin û reviyan çûn li ser girekî bilind civiyan. Her kesî li hevdu mêze dikir. Lê ti kesî nizanîbû çi bûye, çi qewimiye. Ji ezman dengek dihat û her diçû nêz dibû. Zarok ji vî dengî pir tirsiyan. Lawan xwe xistin bin çengên bavê xwe, keçan hişk bi dawên diyên xwe girtin. Mezin jî ditirsiyan lê çareyek ji tirsa xwe re nedidîtin. Deng pir nêz bûbû. Însanan tiliyên xwe xistibûn guhên xwe. Bi carekê ve gurmînî bi erdê ket û erd hejiya. Erd ji bin lingê wan dişemitî. Her yek li cihekî serpiştê ketibûn. Erd gelekî hejiya. Hêdî hêdî deng kêm bûn û hejandina erdê sekinî. Gundî pir ditirsiyan. Piştî ku li hev civiyan, ji nav xwe sê xort neqandin û şandin gund. Xort zû vegeriyan. Gotin, Gund li cihê xwe ye. Xaniyên me saxlem in. Tev bi hev re vegeriyan gund û li meydana gund civiyan. Çavên her kesî li ser pîra Bêrîvanê bû. Pîra Bêrîvanê sermiyan û jîrika gund bû. Derdekî kê hebûya, kî nexweş biketa diçû cem pîra Bêrîvanê. Meseleyên gund bê wê çareser nedibûn. Her kesî pir jê hez dikir û rûmeteke mezin didan wê. Wê şevê jî çav û guhê wan li ser pîra Bêrîvanê bû. Pîra Bêrîvanê hinekî ponijî û derket pêşiya gundiyan. Dixwest tirsa ku di nav dilên gundiyan de çêbûbû hinekî sivik bike. Lê wê jî nizanîbû çi bigota. Çimkî tiştekî wisa ne dîtibû ne jî bihîstibû. Dîsa jî derket pêşiya gundiyan û bi dengekî ji xwe bawer got, Xelkê welatê Seyranê, netirsin û herin malê xwe, di vê tariyê de em nikarin tiştekî fêr bin. Bi xêr serê sibeyê em ê her tiştî fehm bikin. Piştî gotina pîra Bêrîvanê her kes belav bûn û çûn malê xwe. Lê heta serê sibê xew neket çavên ti kesî. Heta ku dinya ronî bû û ji derve dengê şivanê gund hat jî şiyar man. Şivanê gund weke her serê sibê, wê serê sibê jî pezê gund ber hev kir û bir qerexa Çemê Zelal. Wextê çû qerexa Çemê Zelal ji çavên xwe bawer nekirin. Zinarekî mezin û ecêb ber çem girtibû. Çem ziwa bûbû. Şivan qet nesekinî reviya çû gund bang kir û got. Gundîno rabin! Gundîno rabin! Gundî ji xwe re neketibûn. Bi dengê şivan her kes ji malê xwe derketin û li meydana gund kom bûn. Pîra Bêrîvanê jî heta serê sibê şiyar mabû. Bi dengê şivan re ew jî çû meydanê. Şivan çû li ber Pîra Bêrîvanê sekinî û got. Pîra Bêrîvanê, serê sibê min pez berhev kir û min wan bir ber qiraxa çemê Zelal. Lê tiştê ku min dît hişt di serê min de nehişt, zinarekî mezin û ecêb ber çemê Zelal girtiye, av miçiqiye. Min di emrê xwe de zinarekî wisa nedîtiye, aliyekî wî sor e, aliyekî wî jî şîn e. Zinar ber çem girtiye û nahêle ava çemê Zelal biherike. Gundî û pîra Bêrîvanê şaş mabûn. Bi tirs li şivan guhdarî dikirin. Piştî ku xeberdana şivan qediya, her kesî da dû pîra Bêrîvanê û çûn qeraxa çem. Gava hatin ber çem, dîtin ku zinarekî mezin û ecêb ber çem girtiye. Mîna ku şivan gotibû, aliyekî wî sor, aliyekî wî jî şîn bû. Heta niha zinarekî bi wî awayî nedîtibûn ne jî bihîstibûn. Li ber çemê zelal sekinîbû û nedihîşt ava çem biherike. Her kesî fam kiribû ku do bi şev deng ji ketina vî zinarî hatibû û erd ji bela vî zinarî hejiyabû. Pîra Bêrîvanê jî mîna gundiyan şaş mabû. Nizanîbû ku çi bikira û çi bigota. Li ber zinar sekinîbû û li zinarê mezin û ecêb temaşe dikir. Rûspiyên gund hatin cem pîra Bêrîvanê û jê pirsîn, Pîrê ev çi belaye hatiye welatê me, ka em ê çi bikin? Pîra Bêrîvanê piştî ku gelek fikirî derket ser zinarekî û peyivî. Gundîno! Hûn dibînin ku ev zinar ji ezman hatiye û ber çemê zelal girtiye. Divê em vî zinarî ji ber çem rakin. Eger em zinar ji ber çem ranekin, ew ê ava çem neherike û daristana me ziwa bibe. Gava daristan ziwa bibe, êdî em nikarin derkevin seyranê. Êdî em ê nikaribin govend û şahiyê bikin. Divê xortên gund bi hev re zinar dahf din û ber çemê zelal vekin. Piştî xeberdana pîra Bêrîvanê xortên gund derketin pêş. Gişan bi hev re dest avêtin zinar û dahf dan. Lê nikarîbûn zinar ji ciyê wî bileqînin. Xort di nav xwêdanê de mabûn lê zinar hîna jî li cihê xwe bû. Keçên gund mêze kirin ku zinar ji cihê xwe naleqe, ew jî çûn alîkariya xortan. Keç û xortên gund bi hev re zinar dahf dan lê dîsa jî zinar ji cihê xwe tevnegeriya. Pîr û kalên gund mêze kirin ku zinar ji cihê xwe naleqe, ew jî çûn alîkariya keç û xortên gund. Tevan bi hev re dahf dan lê nikarîbûn zinar ji cihê wî tev bidin. Zarokên gund mêze kirin ku zinar ji cihê xwe naleqe, ew jî çûn alîkariya wan. Dîsa jî çareyekê jê re nedîtin. Xezal û hirçên daristanê mêze kirin ku zinar ji cihê xwe naleqe. Ew jî çûn alîkariya gundiyan bi hev re tehm dan lê nikarîbûn zinar ji cihê wî bileqînin. Kîso û kîroşkên daristanê mêze kirin ku zinar ji cihê xwe naleqe. Ew jî çûn alîkariya gundiyan bi hev re dahf dan lê nikarîbûn zinar ji cihê wî tev bidin. Heta êvarê tahf dan û tahf dan lê zinar ji cihê xwe neleqiya. Gundî betilandî û xemgîn vegeriyan malê xwe. Sê roj û sê şev ji malê xwe derneketin. Ew pir xemgîn bûn. Çimkî zinar hatibû ber çemê zelal girtibû û ava çem nediherikî. Eger zinar ji ber devê çem ranebûna, wê darên di nava daristanê de hişk bûbûna. Gava dar tunebûna wê seyran jî çênebûya. Însanên welatê Seyranê bê seyran nikarîbûn jiyana xwe bidomandana. Ji ber vê yekê sê roj û sê şev kes ji malê xwe derneketibûn. Ji bo çareyekê bibînin her kes bi halekî xemgîn di malên xwe de rûniştibûn û diponijîn. Ji aliyekî ve jî çavên her kesî li ser pîra Bêrîvanê bû. Pîra Bêrîvanê jî difikirî. Ew jî sê roj û sê şev ji malê derneketibû. Çareyek hebû lê nizanîbû wê çawa ji gundiyan re bigota. Roj ji paş çiyayan hilat û ronahî li ser welatê Seyranê belav bû. Gundî bi dengê dîkan şiyar bûn. Pîra Bêrîvanê derket meydana gund û bang li gundiyan kir. Gundî hatin û li dora wê bûn xelek, Pîra Bêrîvanê got. Gundîno, hûn dizanin ku zinarek ji ezman hat xwarê û ber çemê zelal girt. Eger em vî zinarî ji ber devê çem ranekin, ew ê daristana me hişk bibe. Gava daristan hişk bibe, em ê nikaribin derkevin seyranê, ew jî ji bo me mirin e. Gundiyan bi baldarî li Pîra Bêrîvanê guhdarî dikirin. Pîra Bêrîvanê dewam kir û got, Hemû xortan bi hev re dahf dan zinar neleqiya. Keçan alîkariya wan kirin zinar neleqiya. Pîr û kalan alîkariya wan kirin zinar neleqiya. Zarokan alîkariya wan kirin zinar neleqiya. Xezal û hirçên daristanê alîkariya wan kirin zinar neleqiya. Kîso û kîvroşkên daristanê alîkariya wan kirin zinar neleqiya. Ji heft gundan jî werin û alîkariya me bikin ê dîsa jî zinar ji cihê xwe neleqe. Ji bo em vî zinarê rakin çareyek heye lê ez nizanim ku ez ê çawa ji we re bibêjim. Gundiyan bi tirs û mereq li Pîra Bêrîvanê guhdarî dikirin. Şivanê gund got, Pîra Bêrîvanê, tu jîrika me yî, tu çi bibêjî weke te yî. Gundiyên din jî dubare kirin, Erê Pîrê, tu çi bibêjî weke te ye. Pîra Bêrîvanê mêze kir ku gundî li benda wê ne, dest bi xeberdanê kir. Dermanê derdê me li ser Çiyayê Spî ye. Li ser Çiyayê Spî qesreke mezin heye. Ew qesra Periya Spî ye. Navê wê Berfîn e. Divê em herin jê alîkariyê bixwazin. Piştî van gotinên Pîra Bêrîvanê, xemgînî ji ser rûyê gundiyan rabû, bi kêf gotin. Em xelas bûn, ew ê berfîn were, zina rake û çemê zelal dîsa biherike. Xortên gund derketin pêşiyê û gotin, Em ji bo çi sekinîne, em zû herin qesra berfînê û jê alîkariyê bixwazin. Lê pîra Bêrîvanê ew dan sekinandin û got, Xortno, bisekinin û min guhdarî bikin. Her kes nikare here qesra berfînê. Ji ber ku di nav dilê zarokan de xerabî tune ye, bi tenê zarok dikarin herin qesra berfînê. Bêyî zarokan ti kes nikare di rêya qesrê de gavek jî bavêje. Dewama wê jî heye. Li ser rêya qesrê şikeftek heye. Navê wê Şikefta Reş e. Hundirê şikeftê mîna şevereşan tarî ye. Ti kes nikare pêşiya xwe bibîne. Şikefta Reş mala Marê Reş e. Marê Reş qasî çemê zelal dirêj e û nahêle ti kes di nav şikefta reş re derbas bibe. Heta niha kes di şikefta reş re derbas nebûye û ji marê reş xilas nebûye. Wê kîjan zarok bikaribe vê rêya bitalûke derbas bike û xwe bigihîne qesra berfînê? Wê kîjan zarok bikaribe ji ber zilma marê reş xilas bibe û bigihîje qesra berfînê? Piştî gotinên Pîra Bêrîvanê hemû gundî di cihê xwe de sekinîn. Ji ti kesî deng dernediket. Gundiyan şikefta reş û marê reş dihanî ber çavên xwe û ditirsiyan. Heta deng ji çûçikên gund jî dernediket. Paşê ji nav gundiyan dengek bilind bû. Pîra Bêrîvanê, ez dikarim herim. Gundî tevde şaş mabûn, bi hev re zîvirîn bi ser deng ve. Yê ku xeber da Dilgeş bû. Dilgeş hêdî hêdî meşiya û hat cem Pîra Bêrîvanê û bi dengekî bêtirs dîsa got, Pîra Bêrîvanê, ez dikarim herim Qesra Berfînê. Gundî mat mabûn, li Dilgeş mêze dikirin. Dilgeş zarokekî şeş salî bû. Li gund her kesî jê hez dikir. Zarokekî delal û biaqil bû. Pîra Bêrîvanê destê xwe di serê Dilgeş de da û got, Lawê min ê delal, ev ne lîstik e. Heta niha ti kesî şikefta reş derbas nekiriye. Vegere here cem diya xwe. Lê Dilgeş neçû û got, Pîrê, te got, bêyî zarokan ti kes nikare here qesra Berfînê. Eger ez neçim û alîkariyê ji Berfînê nexwazim, ew ê daristana me hişk bibe. Ew ê darê me bimirin. Ew ê hêlînên çûçikên me xirab bin. Ma daristana me tune be, ka em ê li ku derê seyranê bikin? Çavên pîra Bêrîvanê tije bûn û got, Tu zanî lawê min ê delal. Vî gundî heta niha zarokekî wiha wêrek nedîtiye. Wê gavê em haziriya te bikin û te birêxin. Dê û bavê Dilgeş haziriya wî kirin. Tûrikekî tije nan kirin û dan destên wî. Dilgeş tûrikê xwe avêt ser pişta xwe. Dilgeş, dê û bavê xwe, xwişk û birayên xwe maçî kirin û bi hev re çûn meydana gund. Gundî li benda wan bûn. Pîra Bêrîvanê got, Dilgeşê delal, em ê bi te re werin heta ser riya qesra Berfînê, lê em nikarin lingê xwe bavêjin ser riya qesrê. Pîra Bêrîvanê destê Dilgeş girt û da pêşiya gundiyan. Ew li pêşiyê, gundî jî li dû wan dimeşiyan. Wextê hatin ser riya qesra Berfînê sekinîn. Pîra Bêrîvanê Dilgeş himêz kir û got, Dilgeşê delal, riya qesra Berfînê ev e. Ji zinarên spî hatiye çêkirin. Eger tu di vê riyê de bimeşî, tu yê raste rast herî qesra Berfînê. Lê vê riya ku ji zinarên spî çêkirine di nav şikefta reşî derbas dibe. Tu qet ji ser vê riyê dernekevî. Dilgeş destê pîra Bêrîvanê maçî kir û ji bo xatir ji wan bixwaze çû cem gundiyan. Pêşiyê çû cem kal û pîrên gund û ji wan xatir xwest. Kal û pîrên gund bi hev re gotin. Here Qesra Spî cem Berfînê. Bêje li gundê me sekiniye çemê Jînê. Bila were û zinarê mezin rake, bila biqedîne li gundê me vê şînê. Piştî kal û pîrên gund, Dilgeş çû cem keç û xortên gund û ji wan jî xatir xwest. Keç û xortên gund bi hev re gotin, Em derdikevin seyranê meh û sal, ji bo me jiyan e çemê zelal. Bê av ew ê darê me bimrin, xelasiya me tu yî Dilgeşê delal. Piştî keç û xortên gund, Dilgeş çû cem zarokên gund û ji wan xatir xwest. Zarokên gund bi hev re gotin, Dilgeş hevalê me ye, taja li serê me ye. Ew ê welatê me xilas bike, ew egîtê dilê me ye. Dilgeş ji gotinên zarokan hêz girt û ket ser rêya qesra Berfînê. Xelasiya welatê Seyranê di destê Dilgeşê biçûk û delal de bû. Meşiya û meşiya. Bi şev û rojan meşiya. Dilgeş gotinên pîra Bêrîvanê ji bîr nedikir û ji ser riya spî dernediket. Te digot qey rêya spî ji berfê çêkirine, wisa li ber rojê dibiriqî. Piştî demeke dirêj Dilgeş rastî berxikeke spî hat. Berxik li ser rê mexel ketibû û digiriya. Dilgeş nêzîkî berxikê bû û jê pirsî. Berxika spî, tu ji bo çi digirî? Berxika spî got, Dirîkek di lingê min re çûye, lingê min pir diêşe, ez nikarim meşim. Dilgeş got, Negirî berxika spî, ez ê alîkariya te bikim. Dilgeş xwar bû û ji lingê berxika spî dirîkê derxist. Lingê berxika spî baş bû. Piştî ku Dilgeş dirîkê derxist, berxika spî jê pirsî. Lawikê delal, navê te çi ye? Tu li ser rêya Qesra Spî çi digerî? Dilgeş got. Navê min Dilgeş e. Ez ji welatê Seyranê têm. Welatê me li deşteke mezin e. Di nav deştê de çemê Zelal diherikî. Gundê me li qeraxa çemê Zelal e. Em her roj derdiketin Seyranê. Me govend û şahî dikir. Lê şevekê ji jor de zinarekî mezin û ecêb ji ezman hat xwar û ber çemê Zelal girt. Me kir nekir me nikarîbû wî zinarî rakira. Pîra Bêrîvanê got, Çareya me li ser Çiyayê Spî li cem Periya Spî ye. Navê wê periyê Berfîn e. Ji bo were zinarê mezin û ecêb ji ber çemê Zelal rake û daristana me xilas bike, ez diçim qesra Berfînê. Berxika Spî heta dawiyê li wî guhdarî kir û got. Riya te vekirî be, dilgeşê delal. Te derîkê ji lingê min derxist û lingê min baş kir. Ez vê qenciya te ji bîr nakim. Piştî van gotinan berxika spî ji benikê stûyê xwe pelikeke zîv derxist da destê Dilgeş û got, Dilgeşê delal, gava tu tê kevî tengasiyê, vî pelikê zîv miz bide, ew ê alîkariya te bike. Paşê xatir ji Dilgeş xwest û çû. Heta ji çav wenda bû jî Dilgeş li dû wê mêze kir. Dîsa meşiya û meşiya. Ji aliyekî ve jî li şikefta reş difikirî. Dilgeş hat li ber kaniyekê sekinî. Ji kaniyê şîr diherikî. Li ber kaniya şîr kevokeke spî sekinî bû, digiriya. Dilgeş çû cem kevoka spî û jê pirsî. Kevoka spî, tu ji bo çi digirî? Kevoka spî got, Baskê min şikiyaye. Eger ez ji şîrê vê kaniyê vexwim ew ê baskê min bicebire û baş bibe. Lê ji ber ku birîndar im nikarim xwe dirêjî kaniyê bikim û jê şîr vexwim. Dilgeş got, Negirî kevoka spî ez ê alîkariya te bikim. Dilgeş kulma xwe ji kaniyê tije şîr kir û anî da kevoka spî. Kevoka spî şîr vexwar, birîna baskê wê cebirî û baş bû. Kevoka spî ji Dilgeş re malavayî kir û jê pirsî. Lawikê delal, navê te çi ye? Tu li ser riya qesra spî çi digerî? Dilgeş got, Navê min Dilgeş e. Ez ji welatê Seyranê têm. Welatê me li deşteke mezin e. Di nav deştê de çemê Zelal diherikî. Gundê me li qeraxa çemê Zelal e. Em her roj derdiketin seyranê. Me govend û şahî dikir. Lê şevekê ji jor de zinarekî mezin û ecêb ji ezman hat xwar û ber çemê Zelal girt. Me kir nekir, me nikarîbû wî zinarî rakira. Pîra Bêrîvanê got, Çareya me li ser Çiyayê Spî li cem Periya Spî ye. Navê wê periyê Berfîn e. Ji bo were zinarê mezin û ecêb ji ber çemê Zelal rake û daristana me xilas bike ez diçim qesra Berfînê. Kevoka spî heta dawiyê wî guhdarî kir û got, Riya te vekirî be dilgeşê delal. Bi xêra te baskê min cebirî û baş bû. Ez vê qenciya te ji bîr nakim. Piştî van gotinan ji her du baskên xwe du heb perrîk jê kirin û bi ser her du milên Dilgeş ve kir û got, Dilgeşê delal, gava tu têkevî tengasiyê, her du çengên xwe veke, ew ê perrîk alîkariya te bikin. Dû re kevoka spî firiya û çû. Heta ku ji çavan wenda bû jî Dilgeş li du wê mêze kir. Paşê dîsa meşiya û meşiya. Ji ber ku ji kaniyê şîr vexwaribû gavên xwe bi hêz davêt. Bi wî awayî gelek meşiya. Demeke şûn de rastî jîjoyekî spî hat. Jîjo li ser rê rûniştibû û digiriya. Dilgeş çû cem jîjoyê spî û jê pirsî. Jîjoyê spî, tu ji bo çi digirî? Jîjoyê spî got, Ez birçî bûme loma digrîm. Ji birçîbûna nikarim biçim malê. Dilgeş got, Negrî jîjoyê spî, ez ê alîkariya te bikim. Dilgeş ji tûrikê xwe nan derxist û kir du parçe. Parçeyekî da jîjoyê spî û parçeyekî jî wî xwar. Piştî ku jîjoyê spî têr bû, ji Dilgeş pirsî. Lawikê delal, navê te çi ye? Tu li ser rêya Qesra Spî çi digerî? Dilgeş got, Navê min Dilgeş e, ez ji welatê Seyranê têm. Welatê me li deşteke mezin e, di nav deştê de çemê Zelal diherikî. Gundê me li qeraxa çemê Zelal e. Em her roj derdiketin seyranê. Me govend û şahî dikir. Lê şevekê ji jor de zinarekî mezin û ecêb ji ezman hat xwar û ber çemê Zelal girt. Me kir û nekir, me nikarîbû wî zinarî rakira. Pîra Bêrîvanê got, Çareya me li ser Çiyayê Spî, li cem Periya Spî ye. Navê wê Periyê Berfîn e. Ji bo were zinarê mezin û ecêb ji ber çemê Zelal rake û daristana me xilas bike, ez diçim qesra Berfînê. Jîjoyê Spî heta dawiyê li wî guhdarî kir û got, Riya te vekirî be dilgeşê delal, bi xêra te zikê min têr bû. Ez vê qenciya te ji bîr nakim. Piştî van gotinan Jîjoyê Spî ji pişta xwe sincikeke tûj derxist da Dilgeş û got. Dilgeşê delal, gava tu têkevî tengasiyê vê sincika tûj bigire û rake jorê. Ew ê sincika tûj alîkariya te bike. Dû re Jîjoyê Spî da rê û çû. Heta ku Jîjoyê Spî ji çavan winda bû jî Dilgeş li dû wî mêze kir. Dû re dîsa meşiya û meşiya. Piştî demeke dirêj hat ber devê şikefta reş. Weke ku pîra Bêrîvanê gotibû pir tarî bû. Sermaya hundirê wê dihat heta derve. Dilgeş tirsiya û xwest ku vegere here malê. Lê dû re gundiyên xemgîn hatin bîra wî û dîsa ket ser riya xwe. Ket hundirê şikefta reş û meşiya. Lê ji tariyê riya xwe nedidît. Divê ji ser riya spî derneketa. Lê di wê tariyê de tu tiştek nedidît. Wê gavê pelika zîv a ku berxika spî dabûyê hat bîra wî. Berxika spî jê re gotibû, Dilgeşê delal, gava tu têkevî tengasiyê vê pelika zîv miz bide. Ew ê pelika zîv alîkariya te bike. Dilgeş pelika zîv ji tûrikê xwe derxist û miz da. Ji pelika zîv şewqeke spî belav bû. Pelika zîv di nav destê Dilgeş de mîna hîvê dibiriqî. Bi ronahiya pelika zîv Dilgeş riya xwe dît û meşa. Piştî demeke dirêj rastî tiştekî hat û ji tirsa di cihê xwe de sekinî. Dilgeş rastî marê reş hatibû. Mîna ku pîra Bêrîvanê jî qal kiribû pir dirêj û mezin bû. Marê re jî Dilgeş dît û gazî wî kir. Ew kî ye ketiye şikefta min a reş? Dilgeş bi tirs got. Navê min Dilgeş e. Ez ji welatê Seyranê têm. Welatê me li deşteke mezin e. Di nav deştê de çemê Zelal diherikî. Gundê me li qeraxa çemê Zelal e. Em her roj derdiketin Seyranê. Me govend û şahî dikir. Lê şevekê ji jor de zinarekî mezin û ecêb ji ezman hat xwar û ber çemê Zelal girt. Me kir û nekir, me nikarîbû wî zinarî rakira. Pîra Bêrîvanê got, Çareya me li ser Çiyayê Spî, li cem Periya Spî ye. Navê wê Periyê Berfîn e. Ji bo were zinarê mezin û ecêb ji ber çemê Zelal rake û daristana me xilas bike, ez diçim qesra Berfînê. Marê reş û dirêj, riya min veke, destûrê bide min, ez derbas bim. Piştî gotinên Dilgeş, Marê Reş dengê xwe bilind kir û got, Ma tu nizanî heta niha tu kes di nav vê şikeftê re derbas nebûye. Heta ez hebim jî wê tu kes nikaribe di vir re derbas bibe. Marê Reş teriya xwe li Dilgeş xist û wî avêt qulikeke kûr û tarî. Dilgeş nizanîbû çi bikira û çawa xwe ji vê qulika kûr û tarî xilas bikira. Ji wê qulikê derketa jî ew ê têketa nav lepên Mahrê Reş. Ponijî û ponijî, fikirî û fikirî. Ji nişka ve her du perikên spî yên kevoka spî dabûnê hatin bîra wî. Kevoka spî jê re gotibû, Dilgeşê delal, gava tu têkevî tengasiyê, her du çengên xwe veke. Wê gavê ew ê perîk alîkariya te bikin. Weke ku kevoka spî gotibû, Dilgeş her du çengê xwe vekirin. Her du perîk li ser milên Dilgeş bûn du baskên mezin. Kêfa Dilgeş hatibû çî. Dilgeş bi herdu baskan firiya û ji qulika kûr û tarî xilas bû. Lê marê reş xwe li ber devê şikefta reş kiribû kulor. Dilgeş nikarîbû tê re derbas bûbûya. Wê gavê Cîjoyê Spî hat bîra wî. Cîjoyê Spî sincikeke tûj dabûyê û jê re gotibû. Dilgeşê delal, gava tu têkevî tengasiyê vê sincikê bigire destê xwe û berê xwe bide jorê. Ew ê sincik alîkariya te bike. Dilgeş ji tûrikê xwe sincika Jîjoyê Spî derxist û berê wê berjor kir. Sincik di wê gavê de mezin bû û di nav destên Dilgeş de bû rimeke dirêj. Dilgeş rimê girt û di çavên marê reş re kir. Her du çavên mar kor bûn. Kufînî bi marê reş ket û ji ber deriyê şikeftê vekişiya. Ji ber êşa çavên xwe reviya, di nav tariya şikeftê de winda bû. Dilgeş bi vî awayî ji şikefta reş û marê reş xilas bû. Baskên xwe vekir û li ser rêya qesrê firiya. Firiya û firiya. Bi wî awayî hat ber deriyê qesra Berfînê. Wextê Dilgeş hat ber deriyê qesrê, peya bû ser erdê. Di gavê de her du baskên li ser milê wî winda bûn. Dilgeş li ber deriyê qesra spî li dora xwe mêze kir. Li ber deriyê mezin ti kes tinebû. Dilgeş bi tirs li derî xist. Derî heta dawiyê vebû. Dilgeş ji derî derbasî hundir bû. Qesra spî çaralî spî bû. Dora derî û pencerên wê tev de nexşkirî bûn. Dilgeş heta niha cihekî ew qasî xweşik nedîtibû. Çû li ber deriyekî sekinî. Li ber derî kes tinebû. Dilgeş li derî xist. Derî heta dawiyê vebû. Hundirê odeyê pir ronî bû. Berfîn di nav kirasekî spî de li ser textê zêrîn rûniştibû. Devê Dilgeş ji hev çûbû. Mat mabû li berfînê li wê periya spî mêze dikir. Berxika spî li ber lingê wê mexel ketibû. Kevoka spî li ser milê berfînê lûsiyabû. Jîjoyê spî di himêza berfînê de vezeliyabû. Piştî ku Dilgeş hevalên xwe yên li ser rê li cem berfînê dîtin, Pişta wî rast bû, serê xwe bilind kir, sînga xwe derxist pêş û kenekî ji dil li ser rûyê wî rûnişt. Dilgeş meşiya û ber bi berfînê ve çû. Kirasê spî li ser berfînê weke tîrêjên rojê dibiriqî. Ji kulîlkên spî tacegulek çêkiribû û li ser porê xwe danîbû. Berfînê bi dengekî nazik gazî wî kir. Netirse lawikê delal. Li qesra min tu xirabî nagihîje zarokan. Ka bibêje navê te çi ye? Tu ji bo çi hatî qesra min? Dilgeş got, Navê min Dilgeş e. Ez ji welatê Seyranê têm. Welatê me li deşteke mezin e. Di nav deştê de çemê zelal diherikî. Gundê me li qeraxa çemê zelal e. Em her roj derdiketin Seyranê. Me govend û şahî dikir. Lê şevekê ji jor de zinarekî mezin û ecêb ji ezman hat xwar û ber çemê zelal girt. Me kir û nekir, me nikarîbû wî zinarî rakira. Pîra Bêrîvanê got, Çareya me li ser çiyayê spî li cem periya spî ye. Navê wê periyê Berfîn e. Ji bo were zinarê mezin û ecêb ji ber çemê zelal rake û daristana me xilas bike. Aha, ez ji bo vî karî hatime cem te. Piştî gotina Dilgeş qediya, berxika spî li ber lingê Berfînê hat ziman û got, Ey periya spî! Ey Berfîna xêrxwaz! Li ser riya spî dirîkek di lingê min re çûbû, lingê min pir diêşiya û min nikarîbû bimeşiyama. Dilgeşê delal hat û dirîk ji lingê min derxist. Bi alîkariya wî ez xilas bûm. Piştî gotina berxika spî qediya, kevoka spî ji ser milê berfînê firek da xwe û peyivî. Ey periya spî, ey berfîna xêrxwaz! Li ser rêya spî, li ber kaniya şîr baskê min şikiyabû. Ji bo baskê min bicebire divê min ji kaniyê şîr vexwara, lê min nikarîbû. Dilgeşê delal hat Kulma xwe tije şîr kir û da min. Bi alîkariya wî baskê min cebirî û baş bû. Piştî kevoka spî, jîjoyê spî serê xwe ji nav sincikên xwe derxist û hêdî hêdî peyivî. Ey periya spî, ey berfîna xêrxwaz! Li ser rêya spî ez birçî bûbûm, nikarîbûm biçûma mala xwe. Tiştek ku min bixwara tune bû. Dilgeşê delal ji tûrikê xwe nanê xwe derxist, kir du kerî û nîvî da min. Bi xêra wî ez têr bûm. Periya spî fikirî û got. Baş e Dilgeşê delal, ez ê werim alîkariya we bikim. Ji xwe te jî alîkariya berxika spî, kevoka spî û jîjoyê spî kiriye. Tu zarokekî pir baş î. Ez nikarim daxwaza zarokekî baş û delal paş te vegerînim. Berfîn rabû bi destê Dilgeş girt û bi hev re çûn cem hespa Berfînê. Hespekî çîlî spî bû. Navê hespê wê Ewr bû. Berfîn û Dilgeş li hespê çîlî spî siwar bûn. Te digot qey hespê Berfînê difiriya. Heta ku Dilgeş çavên xwe girt û vekirin gihîştibûn welatê Seyranê jî. Li qerexa Çemê Zelal ji hespê spî peya bûn. Gundî bi kêf çûn pêşiya wan. Her kesî li Berfînê mêze dikir. Berfîn çû li ber zinarê mezin û ecêb sekinî û got, Di şeveke tarî de tu hatî ji jor, te ev welatê rengîn kire gor. Êdî bes e vê zilma te ya reş. Bişkê ey zinarê şîn û sor. Piştî van gotinan Berfînê tilîka xwe li zinarê mezin û ecêb xist. Zinar bû hezar perçe. Ber çemê zelal vebû û ava wî mîna berê herikî. Parçeyên zinarê mezin û ecêb di nav ava çemê zelal de wenda bûn çûn. Gundiyan gelekî malavayiya Berfînê kirin û wê bi tilîliyan bi rê kirin. Piştî Berfîn çû hemû gundî li dora Dilgeş kom bûn. Dilgeş mîna lehengekî di nav wan de sekinî bû. Pîra Bêrîvanê hat, Dilgeş himêz kir û her du çavên wî maçî kirin. Gundiyan bi yek dengî gotin, Zinarê gundê me reş e, darên li dorê 1006 e, çiqas mêrxas hebin jî kes nabe mîna Dilgeş e. Ji wê rojê şûn de nav û dengê Dilgeş li heft gundan belav bû. Dilgeş lehengê herî mezin bû. Gundî li qeraxa Çemê Zelal kom bûn. Xelasbûna ji zinar pîroz kirin. Şahiyeke mezin li dar xistin. Sê roj û sê şevan bi hev re dîlan girtin, govend gerandin. Dengê def û zurneya wan ji ewran bihurî çû gihêşt qesra Berfînê.